Rejîma Sûriyê koçberkirinek taîfî rêkxistî bi kar tîne li Şama paytext û hin bajarên mezin li Sûriyê. Li gor ku rêxistina Name Şam ya Îranî ya bi ser opozisyonê ve ragihandî di dawîn raportên xwe de. Wê rêxistinê rejîma Esed û Hizbullaha Lubnanî û rejîma Îranî tometbar kir bi koçberkirina welatiyên Sûrî ji hin bajaran li Sûriyê û di serî de Şama paytext. Ku xelkê koç dikin û wan deveran bi şêweyekî nû ava dikin ji bo dirustkirina navçeyek ewlehî bo rejîmê, di nav de Elewî û alîgirên Îranî tenê hebin. Wek tê dîtin ku ev tomet belge li pey hene dikare wan îsbat bike. Ku li bajarê Dareya li Ghûta Rojavayê Şamê, rejîma Esed derdora 500 xanî li nêzîkî balafirxaneya Mezze ya leşkerî bombebaran kir, bi armanca parastina paytextê ji êrîşekê yên ketîbeyên opozisyonê. Lê li Şamê ev e çend heftî ne, bi sedan malbat li devera Besatîn el Mezze li Rojava agadarî ji wan re tên şandin, bi valakirina malên xwe û rûxandina wan yên ku dikevin li pişt sefareta Îranî. Di beramber de hin jêder tekez dikin ku endamên Hizbullaha Lubnanî û yên Îranî zêde dibin bi şêweyekî balkêş li paytexta Sûriyê Şamê ku hin tax neşteciyên wê hemû bûne Elewî û alîgirên Îranî wek taxên Cafer Sadiq nêzîkî Bab Tûma li Şama Kevin û taxa Emîn li devera Şaxûr û taxa Zên El Abidîn li devera El Muhacirîn. Her wiha li taxa Zorava ya Kurdî li Şamê ya ku tê dîtin wek mezintirîn devera neştecîbûna Kurdan li Şamê, li gor ku çalakvan û xelkên wê taxê didin diyarkirin ku rejîma Esed ev e heyama çend meha ye bi darê zorê û di bin gefê de daxwaz ji malbatan li wê taxê dikin ku dev ji malên xwe berdin û malên wan bi zorê ji wan dikirin û şebîhe û elewiyan li wir bi cî dikin. Devera ewlehiya desthilata Îranî ya ku rejîm dixwaze ava bike û li ser binemayê wê Sûriyê dabeş bike bi şêweyekî taîfî li gor ku hin çavdêr dibêjin. Armanca wê dabînkirina rêyek ji Şamê, Humus ta ber avê, bi dirêjahiya sinûrên Libnanî ji bo tekezkirina berdewambûna cografya û demografiya deverên di bin destê rejîmê de ji aliyekî û dabînkirina gihandina barên çekên Îranî bo Hizbullah Libnanî ji aliyekî din.